Zor mezin xwehand bû. Îran di mehên borî de bi dehan ji xortên Kurd bi dar vekir. Ya herî dawî di rojên 20 û 21 meha Sibatê 2015 de xortên bi navê Saman Nesîm, Elî Efşarî û Hebîb Efşarî bi tawana endambûna wan di rêxistinên Kurdî de hatin bidarvekirin. Ser de jî malbatên xortên şehîd de hatin gefkirin, ku nabe ew şîna kurê xwe bigirin. Hewldanên wiha tenê li devereke weke Îranê tên dîtin, ku mirov li ser nasname û ol û baweriyê xwe werin darvekirin. Di sedsala bîstan de kiryarên wiha kemalîstên Tirk li hember gelê Kurd dikirin. Îro dest û lingê wan hatine girtin, nema dikarin heman kiryara dubare bikin û ew nikarin ji ber ku Tirkî endama NATOyê ye. Her wiha li hember Kurdan ne tenê li Îranê disekine, lê berê li Iraqê û li Sûrî jî lîstikeke bêserûber li hember gelê Kurd leyîzin. Çawa li ser axa xwe ciwanên Kurd bi darve dike. Berî çend rojan balyozê Îranê li Enqereyê Elî Riza di civîneke çapemeniyê de ji rojnamevanên Tirk re ragihand ku eger guhertinek li Tirkiyê rû bide, ew ê bandora xwe li ser Îranê jî bike. Lewma divê peymana di navbera Sûriyê, Iraq, Tirkiye û Îranê de ji nû ve were birêvebirin. Li gorî çavdêran ku ev yek tê wateya ku Kurd dibin dewlet. Di salên notîn de û dema ku Îran dît ku Kurd dibin xwedî projeyeke federal û ji bo wan ji hal bixin dest bi fitnekê di navbera hêzên Kurdî de kir û hişt ku ew bikevin şerekî navxweyî de. Her wiha livên Îranê yên wê demê wek dixwest bi ser neketin. Lê divê mirov ji bîr neke ku heman siyaset hîn û hîn tê birêvebirin û heman armanc tên şopandin. Bi kurtî Îran dev ji fen û fîtê xwe û pêleyên xwe bernedaye. Rojnamevanê Îranî yê bi navê Irfan Kanî Ferîd dibêje, Barzanî û Partiya Demokrata Kurdistanî PDK gef li ser ewlahiya Iraqê. Ew hewl didin ku Yekîtiya Nîştîmanî Kurdistanê birûxînin, lê belê YNK, PKK û PYD wefedarên rejîmên Îranê û Sûriyê ne. Bikaranîna hêzên Kurdî li hember hev siyaseteke kevn e. Ev siyaset tanha gelek ziyan daye projewendiyên netewiyên gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê. Lê belê mirov nikare bêje ku karê bigihêje armanca xwe yên dawiyê. Her wekî din jî nakokiyên di navbera Îran û Tirkiyê de ewqas berfireh bûne, ew nikarin weke berê werin ba hev û peymana tunekirina Kurdan bi hev re îmze bikin. Û ev yek dikeve bo xizmeta gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê. Lê ya ji tevgera Kurdî tê xwestin ew e ku şiyar be û zanîbe ku Îran, Tirkiye, Sûriye û Iraqê di dirêjahiya dîrokê de û ta roja îro û di roj û sal û sedsalê bê de tiştekî baş ji Kurdan re pêşkêş nakin.